Belê. Ayeta duduwa ji suretê Hucurat. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman anîna. La terfe'û aswatakum fewqe sewtin nebiyyî. Dengê xwe ser dengê pêxember nêxin. Bila dengê we bi ser dengê pêxember nekeve. Yanî ew eshabiyê ehlê îmanê ê di zemanê pêxember de aleyhîselatu weselam wextê ku bi pêxember re xeber bidin divê golo dengê we bi ser dengê pêxember nekeve. Û wela qewlî ke cehrî ba'zikum lî ba'zin. Weke ku hûn hinek bi dengê bilind bakine hev wilo dengê xwe li pêxember bilind nekin. Nebê wa Muhammed ka derkeva. Wilo bi dengê bilind weke ku hûn dibakine hev bi wî hawayî dengê xwe bilind nekin. En tehbeta a'malukum we entum la teş'urun. Wê emelê we bişewtê û haya we ji jê nîna. Yanî gelî ehlê îmanê wexta ku hûn dengê xwe bi ser dengê pêxember bêxin. Dengê bilind hûn dibakine hev, hûn wilo bakine pêxember jî. Ev hingî emelê we wê bişewtê û haya we jî jê nîna. Heja we jê nîna. Innellezîne yeguzûne aswatehum inde Muheqeq ew ê ku dengê xwe li cem Resûlê Xuda nivz dikin, dengê wan kêm e, dengê xwe bi ser dengê Pêxember nayêkin, nayêxin, Haûlaîkellezîne îmtehanallahu qulûbehum lîtteqwa, ha ev in ê ku Xwedê Teala qelbê wan ji teqwayê re ceribandiye û ew îmtîhana xwe tê de serfiraz bûne, yanî îman di qelbê wan de heye. Ha vanê wilo, lehum mexfîretun we ecrun azîm. Ji wa re mexfîretek, efûkek, bexşandinek heye û ucretek û xelateke mezin jî li cem Rebbê wan ji wa re heye. Naxwe vê ayetê çi ji me re got? Got bila dengê we bi ser dengê pêxember nekeve. Yaw ana pêxember ne nav me de ye. Ê naxwe êdî ev ayet haşa êdî betal bû. Ev ayet xusûsî ji zemanê pêxember re ye. Yanî di zemanê pêxember de eshabiyê mislimanê hingî pêxember di nav wa de bû. Bila dengê xwe bi ser dengê wî neyêxin. Lê ê me niha pêxember ne. Pêxember ne li cem me ye naxwe ev ayet ji me re yanî nayê gotin. Belê ji me re jî tê gotin. Heta qiyametê jî ev ayet tê gotin. Çima? Ya wan e pêxemberê Xuda ev Quran ji me re neaniye? Belê. Pêxemberê Xuda ev hedîsê xwe ji me re negotina? Belê. Naxwe wexta ku hedîsa pêxember hate gotin bila dengê te bi ser wê hedîsê nekeve. Wexta ku hedîsa pêxember were gotin û gotina te jî ziddê gotina hedîsa pêxember bê aleyhîsselatu weselam, eva weke ku dengê te bi ser dengê pêxember ket. Yek wê ji te re bêje, Vaya Resûlê Xuda ev ayet hal û mane kiriya. Resûlê Xuda ev tişt emir kiriya. Resûlê Xwedê ev tişt nehî kiriya. Resûlê Xwedê ev tişt gotiya. Tevê ez qebûl nakim. Ava te gotina xwe te bi ser gotina wî êxist. Çênabê. Hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam heta qiyametê hene, mana Quranê ji me re şîrove dike, mana Quranê me dine zelalkirin û fêhmkirin, ev jî weke ku Pêxember aleyhî selatu weselam di nav me de ye. Ayeteke din di sûretê Nîsa de nabêje, Ya eyyuhellezîne amenû atî'ullahe we atî'u Ey ehlê îmanê îtaata Xuda û îtaata Resûl bikin. Ê em ê çilo îtaata Xudê kin Resûl kin? Ê va Resûl ne nav me de ye. Îtaata Xuda bikin yanî kîtaba Xudê, Qur'ana Xudê. Îtaata Resûl bikin yanî hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam hûn ê îtaatê bikin. Pêxember aleyhîsselatu weselam ne ji cem xwe ve tişta dibêje. Wa ma yentîqû anil hewa. Xwe Teala ji xwesteka dilê xwe yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam ji xwesteka dilê xwe naştexilê. Hema keyfa wî çi bixwaze wê nabêje. Gotinê wî hemû wehîn in. Bê çilo ev Quran bi wehyê jê re tê. Cebraîl aleyhîsselam jê re dibêje û wî jî ji pêxember re aniye. Eynî wilo di xewnê de jî Xwedê Teala tiştnan ji pêxemberê xwe re dibêje. Xewnê hemû pêxembera xewnê rast in. Ne weke xewnê me tevî xewnê pûç hene, xewnê rast hene. Xewnê pêxember jî eynî weke wehya Quranê ew jî rast in. Ma weke Hezretî Îbrahîm Xwedê Teala jê re di xewnê de emir kiribû, di xewnê de Îbrahîm pêxember dîtibû ku kurê xwe Îsmaîl digurênê. Mesela. Ev dîtina wî ye di xewnê de weke ku Xwedê Teala emr û fermana wî bike bê kurê xwe bigurêne, qurban bike. Wexta ku ji kurê xwe re got ku ya kurkê min o min dît di xew de ku min tu digurandî, kurê wî çi bersiva bavê xwe da? Got ey bavo, tişta ku emrê te pê hatiye kirin wî emrî bêne cih, înşallah tê bibînê ku ez sebirkêş im, ez ê sebrê bikim yanî elberte nara nabê min negurêne. Mezin kurê wî Îsmaîl zarokek e, fêm dike ku xewna bavê wî emr e. Bê ey bavê min tişta ku emrê te pê hatiye kirin. Mezin di xewnê de jî Xwedê emrê wî kir. Îbrahîm pêxember negot wela di xewneke ya ser xewneke ez ê çilo kurê xwe bigurênim. Nexêr, xewnê pêxemberan jî Weka ku Cebraîl eşkere eşkere jê re wehiyê bênê ku bi vî tiştî bike ya vî tiştî neke. Êdî gelekê niha va profesora filana bêvana derdikevin va îlahiyatçiya di televîzyona de derdikevin dibê na wela em hedîsa qebûl nakin. Dibê em hedîsa qebûl nakin. Dibê tişta di Quranê tenê de em ê qebûl kin em hedîsa qebûl nakin. Ya ma ew hedîs ma Pêxember aleyhissalatu vesselam ne ji ber xwe ve gotina. Ew hedîsê wî jî Xwedê Teala pê dane gotin. Xwedê Teala ew jî pê dane gotin. Wekî dî ew profesor, ew îlahiyatçî dibê em hedîsa qebûl nakin. Hedîs mana Quranê ne. Hedîs tefsîra Quranê herî spehî û xweşik dike. Xwedê Teala Quran ji bo ku ji Muhammed re şiyandiya. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me hemû kesî bêhtir wê Quranê fêm dike. Ti tefsîra Muhammed, tefsîra pêxember ku li Quranê daya, yanî hedîsê wî, ti qebûl nakê, lê ew profesor, ew îlahiyatçî bi seda kîtab çêkirine li ser Quranê. Ya wekî ku ey profesoro, wekî ku Quran bes e, tu çima naxwe bi seda ti kîtaba çêdikî û ti kîtabê xwe difiroşî? Ê te Quran bes e. Çima naxwe tu wa kîtaba çêdikî? Tu çima kîtabê xwe reklam dikê û tu difiroşê û tu wa qe pera ser pişta wa kitêba tu qezenç dikê? Ê Quran bes e. Tu çima heq heqê te heye ku tu li ser Quranê kîtaba binivîsênî tefsîra lê heqê pêxember ku nîne ku tefsîra çêkî. Tu tefsîra pêxember qebûl nakî lê tu tefsîra xwe tu qebûl dikî. Ewana sixtekar in, derewa dikin, ew ê ku bê em biya Quranê dikin virra dikin. Gava tu hedîsê ji dewrê derxê ew biya Quranê jî nakê. Lewra gelek ayetê Quranê eva min zid bê çi? Bi îtaata Xuda û pêxember bikin. Wextê ku Xuda û pêxember emir kir, pêxember nehiya we ji tiştekî kir. Ê naxwe ev ayet ji bo çi ne? Heke tu bira tu biya ayetê Quranê dikê, ê ayetê Quranê jî berê te dê muraceatî Muhammed dikê, pêxember aleyhissalatu vesselam dikê. Dibê herin herin îtaata pêxember bikin. Bila pêxember vê Quranê ji we re şîrove bike.